خرڤەبوونا هاوڵاتی و فەرمانبەرێن پارێزگاها دهۆکە ji لای rêxrawên pişeyî û çendîn rêxrawên nehikûmî li Duhok ji bo daxwazkirina şayesteyên darayiyên herêmê û firêkirina mûçeyê fermanbera bi hezaran hawlatî û fermanberên Duhok li Parka Newrozê senterê Parêzgeha Duhokê xirvebûn. Tin daxwaza mafê xwe bikeyn, mûçê xwe û birîna qîtê feqîr û jarî û hemî fermanbera em ji wekî her kesekî me heqê heye û me mafê xwe vêtin. Ziyama ew em ê hatîne vêre hemî kewek fermanber, kewek miletê Kurd daxwazameş hikmeta Bexdayê ku mafê me bidete me bi destê me da, mûçê me dirist firêketin, heqê me bidete me. Vîgavê rêgiret rêka me da. دائما داخل مافي خب كينو عم تحقينو او حكمتها عراقي نايا باشر قال حكمتها هريمي عم داخل حقي خد كينو تشكاو دجي ملتي ما كردايا هەڵوەساژ لای نوێنەرێ خرڤەبوویان و داخوازیە هاوڵاتی و فەرمانبەرێن خرڤەبووی هاتە خواندن کوژ بۆ حکوومەتە عێراقی هاتبوو ئاراستەکردن. داخوازی سازی نێودەوڵەتی کەن کوکاری سەرمەلکەتکردنا دەستهەڵاتن بەغدا بکەن دا کۆپیگیر بن جێبەجێکردنا دەستوری. van daxwaziyan jî ditexîne berdest hikûmeta Iraqê û aliyên siyasî pişikdar proseya siyasî da. Evan siyasetên şahs û şikestên înayî hember herêma Kurdistanê piravastînin. Rêzê destûrî bigirin û hemû maddeyên wê cêbecî bikin taybet madde 140. Sê pêgirîkirin cêbecêkirina rêkeftinên di navbera herêma Kurdistanê û hikûmeta federal da hatiyekirin taybet rêkeftina vîdûmahiyê di navbera her du serokwezîrên hikûmeta herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqa federal. Çar pêgirîkirin piyasaya budceya giştî pirengekî ku mûce û şayesteyên fermanberên herêmê dabîn dikin. هەردێ خرڤەبوونێدا کو bi hezaran fermanber û hawlatiyên Duhok amade bibûn daxwaz hetekirin her du hikûmetên Iraqê û herêmê pabendî destûrî bin û bizava cêbecêkirina mada 140 û tevaya mafên herêmê li Bexda bidan. Şirvan Xedir Kursad News Duhok.